نو کوندا گلو پیرکه چاوا دکاری بو ترکیه خواب پارێزە ئەو تورکێ تەڤن کری بچین و رەنگە کو هەر چینەک و رەنگێکی وێ چیرۆکەکە تەوی ئەو زەحمەتیên ku rastî çanda Kurdî hatin lê her ma bi xeml û xweşikiya xwe. Ez Ronak Qewwas digel we dame di podcasta Tûrikê Pîrikê. Di vê podcastê de ez ê ji wara behsa rola jina Kurd di parastina çand û kultûr û zimanê Kurdî de bikim. Di her xelekekê de em ê bi hev re Tûrikê Pîrikê vekin û binêrin bêka çi tê de heye. Ev podcast di nav projeya dengên jinên YB Sînor bi destpêşxeriya rêxistina alîkariyên mirovî û rojnamavanî aj bi piştgiriya Wezareta Karên Derve ya Ferensiyê li benda me bin.